Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Eşqê min, eşqa min, evîna min tu yî. Lê tu ji cem min ninî. Ha! Berê Romeo û Juliet hebû, ana çawa nivîsandinê? Mem û Zîn gotina xwe çawa anîne ziman? Lê lazim e ku ez jî gotina xwe bînim ziman. Bi derdê te dilê min dişewite. Ez şev roj bê te me. Bawer? He. Bawer tu çi dikî Bawer? Ez çi dikim? Ez evîndar im. Azad ez evîndar im. Ah, xuya tu evîndar î. Bes ka tu çi dikî ka bêje? Pir zor e. Zor e? Agirê evînê dilê min dişewitîne. Ha, evîna te dilê te dişewitîne. Evîna min dilê min dişewitîne. Aha. Tu zanî? Na. Ez evîndara, evîndarê te me. Na, Krîstîna me. Ha, erê, Krîstîna. Ê. Berê Romeo û Juliet hebû, na, Bawer û Krîstîna heye. Ha, belê, belê, belê. Lê. Bawer, tişkî ji te re bêjim, tu ne birçî yî? Tu naxwazî bi tiştekî bixwin? Ne birçî. Heh, birçî me. Erê. Fikrat. Ha. Ka beza ez ê binivîsînim. Belê. Birçiyê te me. Birçiyê te me. Were min têr bike. Ji min re pêvazekî tûj bîne. Tûj bîne. Bawer. Xulamê ber deriya te ye. Xulamê ber deriyê te ye. Krîstîna were dermanê wî be. Krîstîna dermanê bawer be. Lê baş e. Oo çawa? Ne xweş e? Ohohoho. Pir baş e erê welle. Pir pir pir. Lê helbest. Aha. Helbest çi ye? Boy evîna min çêbûye. Rast e Bawer, rast e. Helbestvanê mezin. E, tabii can. Erê. Ez helbestvanek mezin im. Xuya ye. Lê me re bixwîne, helbestek dî bixwîne. Evîna min. Belê. Ji min re îlhamê mezin dide. Mezin dide. Belê. Ji ber wê ye. Belê. Heya na tu ka me muzin zanî. Erê çawa nizanim. Feqê Taran ji te pêsî. Feqê Teyran jî dizanim. Melayê Cizirî jî. Bihîstiye. Ana hemû ji min dizin. Ha, hemû ji te dizîne. Erê. Hoo. Bi rastî ana gotine min e. Bi rastî ew e, belê, belê. A te bi xwe jî dît. E çawa, erê, belê. Li Kurdistanê hewa xweş e. Hewa xweş e. Evînê evîna bawer û Kristina pir geş e. Pir mezin e. Pir mezin e. Belê. Bawer bê Kristina dîn bûye. Dîn bûye. Kêr bidin wî bila xwe bikuje. Bikuje. Ha te dît? Ha belê. Ji min bawer nekî? Bila zikê xwe bidirîne. Ne? Ha, bu ne? Ha, bila xwe bikuje. Belê, belê. Çawa? Belê. Îroj em ê fêrî peyvekê bibin ku gava ku mirov dipeyive, mirov pir bi kar tîne lê mirov lê hay nabe. Ji ber wê divê mirov bizane. Belê. Mesela gava ku tu bixwazî tiştekî nîşan bidî lê ew tişt ne li ber çava ye. Ne li ser masê ye. Ne diyar e. Ne diyar e, tu dixwazî cihê wê nîşan bidî, bi kurdî mirov wî cihî dixe nava di û de. Mesela, qelema te li ku ye? Qelema min di bêrîka min de ye. Qelema min di bêrîka min de ye. Ê. Bawer. Erê. Di bêrîka wî de çi heye? Bêrîk, di bêrîka wî de qelema wî heye. Baş e. Bawer rahêje pirtûkekê. Ra, rahêjim pirtûkekê ha. Rahêjt. Azad. Belê. Di destê wî de çi heye? Di destê Bawer de pirtûkek heye. Di destê Bawer de pirtûkek heye. Destê min de pirtûkek heye. Di destê Bawer de pirtûkek heye. Destê min de pirtûkek heye. Ka dubare bikin. Belê. Di bêrîka min de pere heye. Di berîka min de pere heye. Bêrîka wî de pere heye. Di bêrîka min de pere tune ye. Di bêrîka min de pere tune ye. Bawer. Ê. Di dilê te de çi heye? Krîstîna heye. Di dilê Bawer de Krîstîna heye. Di dilê min de Krîstîna. Di dilê wî de Krîstîna heye. Di dilê wî de Krîstîna heye. Lê şûna mezintir Kurdistan digire dilê min de. Di dilê wî de Kurdistan heye. Kurdistan heye di dilê min de. Eşqê min, şiqa min, evîna min tu yî. Lê tu ji cem min ninî. Ha! Berê Romeo û Juliet hebû, ana çawa nivîsandinê? Mem û Zîn gotina xwe çawa anîne ziman? Lê lazim e ku ez jî gotina xwe bînim ziman. Bi derdê te dilê min dişewite. Ez şev roj bê te me. Bawer. Bawer tu çi dikî Bawer? Ez çi dikim? Ez evîndar im. Azad ez evîndar im. Ah, xuya tu evîndar î. Bes ka tu çi dikî ka bêje? Pir zor e. Zor e? Agirê evînê dilê min dişewitîne. Ha, evîna te dilê te dişewitîne. Evîna min dilê min dişewitîne. Aha. Tu zanî? Na. Ez evîndara, evîndarê te me. Na, Krîstîna me. Ha, erê, Krîstîna. Ê. Berê Romeo û Juliet hebû, na Bawer û Krîstîna heye. Ah, belê, belê, belê. Lê. Bawer, tişkî ji te re bêjim, tu ne birçî yî? Tu naxwazî bi tiştekî bixwin? Ne birçî. Heh, birçî me. Erê. Fikrat. Ha. Ka beze. Ez ê binivîsînim. Belê. Birçiyê te me. Birçiyê te me. Were min têr bike. Ji min re pêvazekî tuj bîne. Tuj bîne. Bawer. Xulamê ber deriya te ye. Xulamê ber deriyê te ye. Krîstîna were dermanê wî be. Krîstîna dermanê bawer be. Lê baş e. Oo çawa? Ne xweş e. Pir baş e erê belê. Pir pir pir. Lê helbest. Ha. Helbest çi ye? Boy evîna min çêbûye. Rast e Bawer, rast e. Helbestvanê mezin. E, tabii can. Erê. Ez helbestvanek mezin im. Xuya ye. Ez mere bixwîne, helbestek dî bixwîne. Evîna min. Belê. Ji min re îlhamê mezin dide. Mezin dide. Belê. Ji ber wê ye. Belê. Heya niha tu ka me mezin zanî. Ez jî çawa nizanim. Feqê Taran jî te pêsî. Feqê Teyran jî dizanim. Melayê Cizirî jî. Bihîstiye. Ana hemû ji min dizin. Ha, hemû ji te dizîne. Erê. Hoo. Bi rastî ana gotine min e. Bi rastî ew e, belê, belê. A te bi xwe jî dît. E çawa, belê. Li Kurdistanê hewa xweş e. Hewa xweş e. Evînê evîna bawer û Kristina pir geş e. Pir mezin e. Pir mezin e. Belê. Bawer bê Kristina. Dîn bûye. Dîn bûye. Kêr bidin wî bila xwe bikuje. Bikuje. Ha te dît? Ha belê. Ji min bawer nekî? Bila zikê xwe bidirîne. Ne? Ha, ne? Ha bila xwe bikuje. Belê belê. Çawa? Belê. Kuro helbestê min hemû kes zanin. Belê belê bawer. Tu ji min bawer nekî? Çawa çawa ji te bawer nakim? Çawa? Ka bixwîne bixwîne yek dî jî bixwîne. Stranên ku Şivan Perwer dibêje bila ji min dibîne. Hemû helbestê te ne. Belê belê belê. Ah ka gutar ke min yek nivîsandiye. Belê belê. Çavên te çend û zelal in. Zelal in. Piskên te ji min re heval in. Heval in. Ji bejna te re xelk lal in. Lal in. Derd ji min re heval in. Heval in. Lê te dît. Bijî, bijî, bijî helbestvanê Kurda, helbestvanê modern Bawer, evîndarê Krîstîna Bawer. Lê. Bijî, bijî. Du melayê Cizirî niha jî bilbilê Dêrsimî û melayê Dêrsimî. Ew jî baş e. Krîstîna Kî gotiye Fransa ne baş e? Fransa ne baş e. Li Kurdistanê jiyana bawer bê te namêşe. Kesek tune kir bide bawerê bila ew xwe bikuje. Ha! Bi eşqên mezin evîndara te Bawer. Eşqê min kristal e. Herim vana bişînim. Bavê min postayê. Kurva ew kurdî nizane. Tişt nabe. Zimanê evînê hemû kes zane. Tiştek universal e, navnetewî ye. Ha, çêbû. Dersa Kurdî. Dersa Kurdî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye.